Li ser TikTokê gelekî deng daye, bi milyonan kes li wî temaşe dikin û dişopînin. Kî ye? Ronî Adil Xelef e lê weke Şêf Ronî di sosyal medyayê de tê naskirin. Şêfekî metbexê ye, navdar e, kurdekî ji Hesekê ye, li Fransa dimîne û di demeke ne dirêj de bûye şêfekî navdar. Ew bi Kalkê min digot te'jîl welat bû bi qîmet û ê zengîn di çavat bû melaîket. Û Mihemed û jinê çûn Elmanya hevdu berdan ji bo sênîkek bamya. Bi derdê xwe rakir û mişkomînê re got, got tirşik nayê xwarin bê îsot. De ka wer bine yabo. Bi şekirê bona dizî li welat bûye bi tona. Werin peqlewa bixwin, asîrê û çayê vexwin û fisteqê xwe şixulê Efrînê. Rûnê erebî kîlo bi sedî û tiştê te dî û min nedî, milet çûne Elmanya. Şîva me îro şixulê ca nezîro, tirşka be'canê re şixulê Amûdê, kîlowa be'canê re şiqelenê jinkê, pîvaz îsot fireng şixulê Kubanê û tiştê te dî û min nedî, ker li welat bû xwedî. Ez ji we hez dikim. Belê ew bi şêwazekî gelekî cuda vîdeoyên xwe li ser sosyal medya belav dike, xwarina xwe pêşkêş dike, bi şêwazekî komedî li ser diaxife, kesên lê temaşe dikin jî hem xwarina wî dibînin hem jî bi gotinê wî dikevin. Şêf Ronî ye, ji sala 2015 ve li Parîsê dimîne. Lê berî ku koçber bibe li Hesekê fakulteya hiqûq xwendiye, niha li stûdyo mîvanê min e. Şêf Şêf Ronî tu bi xêr hatî. Spas. Min dît li ser TikTokê bi milyona kes te temaşe dikin. Belê. Te çawa ewqas kes kom kirin? Hezkirina hezkirina milet. Bi zimanê xwe? Ziman, hezkirina milet a di Asya jî yanî islûbê min çêkire ser TikTokê hişt ev milet giş me bicivin û giş kêfa wan ji min bên û giş min teqîb bikin. Ronî niha tu zanî çi ye? Mesela gelek kesên ku programên weke te çê dikin tên li pêşiya maseya xwarinê disekinin û xwarinê şerh dikin. Lê te bi rengekî din ev çêkiriye. Tu tê de diyar nabî tenê bi wî rengê xwe yî dengê xwe yî cuda tu. Bi rastî li wextê min ketim vî karê hanê min dixwest ez bikim bi rengekî bera kes nekiribe. Te fêm kir çawa? Îja min kir du tişt min kir yek. Deng Bên erebî emsalê şebî yan milet emsalê me kurdî û erebî Gotinên pêşiyan. Me kire xwarinê hem miletê me ji xwarinê binirin û jê hez bikin û hem gudarî bikin tiştekî jê aciz nebin. Xelk fêm dike bi vî rengî ji xwarinê çawa xwarinê çê bike? Bi rastî gelek milet ê li me gudarî dikin divêne em gelekî gudarî nakin xwarina te em gelekî gudarî dikin gotinê te. Dengê te pir cuda ye. Belê. Li Parîsê dimînî? Ez li Parîsê rûdinêm sala 2015. Ev heyê teqrîben bê deh salê me li Parîsê me. Destpêka min hingî zor bû, bes bi rastî hêdî hêdî ez serketim û îro ro 16 17 metame di bin destê min de ne, ez wan gişt îdare dikim. Tu îdare dikî? Ez îdare dikim. Bes yek şûnek min reîsî heye ez dewamî lê diskinim. Gelek milet tên cem me, rojê 1500 însan tê cem me. Roja etla jî digê 2000 2500 însan. Rojane? Belê. Gelek meşahîr tên û vanê merûf in ser sosyal medya ê futbolê. Ew jî gelek ji wan tê cem e metamê dixwin û gelekî kêfxweş in û yanî yanî xwe gelekî ji me memnûn in yanî. Te hiqûq xwendiye lê te piştre çû çûyê bûye şêfekî çêkirina. Bi rastî destpêka min xwarinê çawa bû wek me wek me û gelek miletê me yê kurd li Hesekê û Rojava bi şekil yanî em bên am yanî em bi xwe malbatek rabûn gelekî ne were bên gewînê Ji bo wê min dixwend jî û min alîkariya bavê xwe dikir, yanî mesrûfa xwe yê şexsî min derdixist, yanî tu nas kir çawa. Ez ketim 2017 heft ez ketim alîkariya xwarinê û yê me jî bi rastî xwehê min tune bûn, min gelkî ji xwarinê hez dikir, min alîkariya dayika xwe dikir. Belê. Tu ji diya xwe fêrî xwarinê bû yan ji bavê xwe? Bi rastî dayika xwe. Xwarinê tu çê dikî kurdî ne yan ewropî? Xwarinê ez çê dikim bi rastî gelek jê bi xwe kurdî ne. Bes ez rengekî çê dikim yanî ê Gelek yabancî dixwine, însanê ê ê xerîb dixwine. Em hinkî zanê em gelekî sîr mîra dixêne û pîvaza. Ecnebî gelekî jê hez nakin tiştê werê. Frensî ji sîran hez nakin ne? Frensî ji tiştê werê hez nakin, tiştê sivik dixwin. Ji bo wê ez diguherim, gelek şeklê xwarinê ez diguherim. Bes bi rastî bi xwe yanî min dixwest tiştekî wan vekim ser xwarina kurdî. Wek hûn zanê îro ro xwarinê me hene gelekî Birine û navê xwe avêtine ser mesela miletê Tirkiyê yanî te fêm kir çawa gelek xwarinê me yê Kurdî birine û navê Tirkî lê xistine. Mesela bên nanê bi goşt çûkaniya xwe di gunda me çê dikir me davête tenûrê. Ana jêr dibên lehm bi ecîn. Li dere Tirkiyê dibêne lehm bi ecûn. Na Tirk dibêjin Pizza Turkish pizza. Pizza Turkî. Dibê pizza Turkî. Pizza Turkî. Ja bi rastî. Donera Yonanan, gîrosa Yonanan kirine donera xwe. Belê werê. Ew tu zanî. Bi rastî. Bibûrine Şêf Ronî. Belê. Ev tu bûye niha TikTokerekî naskirî li ser sosyal medya, li ser TikTokê. Tîma te heye ji bo wê? Çawa? Grûpeke te heye, tîmeke te ya taybet heye? Erê, bi rastî hene ê bi rastî hey grûpek me heye, çar şexs in, tê alîkariya min dikin teswîrê de. Vîdeoyekê ez çêdikim deqak e, hema çar pênc saet zeman dixwe. Yanî vê deqa hanê em xelas dikin ji ber ji bo milet kêfayî bê û bi rengekî eno jê aciz dibin. Em dişixulin teswîrê. Gelek caran ez çar saeta sewirîm jî min ne wek min ne sewirandî wilo dere. Ene gotinên ew di di vîdeoyên te de ne. Belê. Gotinên ku ne dijûn xeber lê nêzikî xeber û dijûnan in mesele. Ez bi xwe tişkî dilê xwe nahêlim tiştek hebe dibêjim. Hate yanî tu bê kontrol û sansûr tune. Na ê milet ê ji me hez dike nas dike û meqseda me çîka me ne tişkî pîs e yanî te fêm kir çawa. Hinek hin caran ji min dibêjin hinekî şorê xwe xweş bik mesela gotinê xwe. Şorê giran in. Ne girgê giran e ad yanî normal e yanî. Dixwaze tişkî bêjim me tişt nabe ha. Bêje. Kalkê min digot te'jîl welat bû xwedî û namûs belaş bûbû bi sedî û mele îro bû rêvî û te'jî îro bû xwedî. Tişkî dî bêjime dibêjine bi ser ser feqîra. Di van de gotina da vî ser xwarinê. Ev gotina. Çi eleqeta van bi xwarinê heye? Eleqeta wê tune ye bes ji bo milet aciz nebin û hez bikin yanî çikî wilo. Ew bi rastî gelekî rojek roja ez te dibêjime 100,000 teqîpçî ji min re hat dirokê de 100,000 ser TikTokê. Yanî zemanek hebû di mehekê de dor 250 milyon însan li vîdeoyê me. Gelek e. Gelekî spas û her serkeftî Ser çavê mamoste ez gelekî kêfxweş bûm ez hevter rûniştêm û ez silavkê dişînim hemî miletê me Kurd û taqimê Rûdaw yek yek û saeta we xweş bê. Her hebî. Şêf Ronî, şêfê çêkirina xwarinan ku li Parîsê bêhtirî 15 restorantan bi rê ve dibe li stûdyo mîvanê min bû. Gelekî spas. Ser çavê mamoste. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.